Şahekî bi navûdeng her şev xewnek didît. Didît ku diranê wî hemû dikevin û ji xew dirabû. Şeva yekem ew xewn dît û şeva duwem ew xewn dît û şeva sêyem ew xewn dît. Rabû ji xulamekî xwe re got ku herîn kesekî wergirê xewnan ji min re bênin. Wergêrê yekem hat, ê şah xewna xwe jê re got. Got her şev ez dibînim diranê min dikevin. Ê wergêr jê re got ku wateya xewna te ew e ku mervê te hemû wê li pêşiya çavê te mirin. Ê şah pê nexweş hat, got vî wergêrî bixine zindanê de û yekî dî bênin. Wergêrê duwem hat, ê şah çîrok ji wî re jî got. Wî wergêrî bi heman tiştî gote şah ku wê mervê te hemû li pêşiya çavê te mirin. Rabû ê şah li wî jî nerî, gote eskerê xwe ku wî jî bixine zindanê de û bakine wergêrekî dî. Wergêrê sêyem hat, bes berî ku werê, wî çîroka wa her du wergêrê berê wî bihîstibû. Wergêrê sêyem jê re got ku wateya xewna te Ew e ku emrê te ji emrê merivê te hemika dirêjtir e. Wateya axiftinê gelek cara mero karê bi axiftina xweş qedeha jehrê jî bidê xelkê.